Îsmaîl Kamil 55 salî ye, li Amûdê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Bi jin e û sê zarokên wî hene. Li bajarê Uppsalaya Swêdê dijî. Di malpera xwe ya înternetê de Îsmaîl behsa xwe dike ku wek gêncekî 15 salî bû endamê Serokatiya Yekîtiya Ciwanên Kurd li Amûdê. 18 salî bû Serokê Yekîtiya Ciwanên Kurd û wek xwendevan di Zanîngeha Dîmeşqê de bû berpirsê Yekîtiya Xwendevanên Kurd yê zanîngehê. Ji 1976an de li Swêdê ye û heman salê bûye endamê Yekîtiya Xwendevanên Kurdistanê. Îsmaîl bi navê vê rêxistinê nûnertiya Swêd di Komîteya Ewropa de kiriye. Di navbera salên 1978, 1982 xwendina dermannasî yanî ya seydelî kiriye. Di navbera salên 1982 û 86 lêkolîn û xwendina taybet a hinek cureyên nexweşiyan kiriye. Mamosteyê Zanîngeha Stockholm û Uppsala salanê 1986 ta 2006. Endamê Partiya Gel a Liberal ji sala 1995an de, endamê Encûmena Wîlayeta Uppsala di navbera salên 1998 û 2002. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Gel di navbera salanê 2001 ta 2005, endamê Konseya Wîlayetê û berpirsê Birêvebiriya Tenduristiyê salên 2006 ta 2010. Cîgirê berpirsê rêxistina xwe li Wîlayeta Uppsala salanê 2006 ta 2009. Berpirsê rêxistina Partiya Gel li Wîlayeta Uppsala sala 2009 û ji sala 2010an de endamê Perlemana Swêdê ye. Bînerên hêja ev dem û hemû demê we bi xêr. Mêvanê programa me hîro Îsmaîl Kamil e. Îsmaîl Kamil zêdetirî si salî li Swêde wek xwendevanê danişgehê di ber re tercûmanî dikir. Gelekî baş zaravayê kurmanciya jêrîn yanî soranî zanê û gelek zimanê din jî zanê. Salanê dûr û dirêj di tercemê de xwendina wî seydelî ye. Bû mamosteyê zanîngehê li Stockholm salanê dûr û dirêj û bû mamosteyê tercûmanan jî herwiha. Di ber re Kak Îsmaîl Kamil karê siyasetê di siyaseta navçeyî û pişt re siyaseta Swêdî bi gelemperî kir. Hîro Îsmaîl Kamil endamê Perlemana Swêdê. Yekemîn Kurdê Rojava ji Amûdê dibe endamê Perlemana Swêdî, belkî yekemîn Kurdê Rojava li tevayê Ewropa jî. Kak Îsmaîl tu bi xêr hatî programaya me. Spas, spas bo Kurdistan TV jî ki ev wext dayî em hevdû re danûstendinê bikin. Kak Îsmaîl, hûn vê carê pênc Kurd derbasî Perlemana Swêdê bûn. Çar sal karê perlementarî, karê siyaseta mezin li pêşiya we ye. Tu çawa dinirxînî va sal li pêş me? Berî her tiştî em ji her çar perçeyê Kurdistan in jî. Pênc Kurd in ji her çar perçeyê Kurdistan û planê me ew e ku em karibin dostaniya Swêd û miletê Swêdî, perlemana Swêdî û miletên Kurd li her çar perçeyên Kurdistan bihêztir bikin. Danûstendin û piştgirtî li daxwazê rawayê miletê Kurd zêdetir bibe. Planê me ji bo wî tiştî her kem hatin nav perlemanê ew bû ku em karibin komîtakê çêkin. Ew komîte jî cihê xwe girtiye. Ew komîte hatiye hilbijartin bi navê Komîta Swêd û Kurdistan di perlemana Swêd de. Baş e, te dî komîte hene di perlemana Swêdê de. Tu endamê komîte karê siyaseta derve yê. Ji ber wê jî ez bêjim belkî pasporta diplomasî didine we. Sewiya danûstandinê li gel welatên cûr bi cûr bi rengekî din e. Wekû Kurd tu çawa vê meselê dinirxînî? Hel wekû Kurd helbet gelekî baş e. Ji ber ez tenê Kurd im jî di wê komîta berpirsiyar komîta perlemanê berpirsiyar siyaseta derveyî Swêd e. Ew hevalê din î Kurd derbasî komîteyê dîtir bûne. Rast e, meriv dikeve komîta derve a berpirsyara siyaseta derveyî Swêd, meriv pasaporta dîplomasî distîne. Danûstendin bi welatê dîtir de zêdetir dibe. Endamên perlemanê welatê dîtirî ê komîtên perlemanî ki berpirsyarên siyasetê derve. Tên ziyareta Swêd, em ziyareta wan dikin. Heta nuha du sê ziyaret bo dervê welat me kiriye. Gelekî baş bo mesela Kurd jî, ji ber helbet wekû Kurdekî Swêdî tê pirsîn û xelkê çi welatî ne, yanî wexta mero derdikeve derve, mero dibêje em ji Kurdistanê ne. Yanî ew bi xwe jî siyaseteke baş tê pêş bo mesela Kurd. Gi daxwazê miletê Kurd, pirsa mesela Kurd, pirsa Kurd hemî daxwazê Perlemana Swêd ji bo mafê mirov û ewana bi şêweyekî dî tir tê pêş. Yanî ez dibêjim belkî te bi xwe hilbijart tu têkevî vê komîteya ham taybet a siyaseta karê derveyê Swêdê, bi wî rengî jî şêweyek network peyda dibe bi salan re. Ew networka han tu dibêjî gava yekemîn yanî gava piştî vê wê bibe sewiya Ewropî yan ya yekser ya navnetewî? Daxwaza me helbet û daxwaza min î şexsî ew bû ku ez têkevim wê komîte hanê. Endamê perleman ne bi xwe biryar didin ku têkevin çi komîte. Mero ji bo partiya xwe her endamekî perleman daxwaz dike di çi komîta perlemanî de be. Ê min ji ber te dî mesela xwendina dermansaziyê, mesela mamosteyê Zangoya Uppsala û Stockholm bûm çend sala. Min dixwest mesela nexweşiyê ez têkevim wek komîta hanê, her wiha jî komîta siyaseta derve. Ez ketim her du komîta jî. Ji ber wê yekê jî helbet ez gelkî kêfxweş bûm. Him ke ez kurdek im di komîta cara yekê dikeve komîta perlemanî a siyaseta derve, him jî danûstendin bi perlemanên welatê dîtirî Ewropî û dervê Ewropa jî li hemû cîhanê zêdetir dibe. Hêviya min ew e ew netverk yan ew komîta perlemanî li Swêd çêbûye ki bi navê Komîta Swêd û Kurdistan e, ge ew netverke, ke ew komîta hene kari bi cihê xwe di perlemanê Yekitiya Ewropî jî bibîne, cihê xwe di endam di perlemanên Ewropa û welatê cîhanê giştî de bibîne. Te berî ku tu têkî vî perlemanê te car din siyaseta Swêdê de kar dikir li li ser yanî di wîlayeta Uppsala de di mesela derman û nexweşî û tiştê wî rengî de yanî va salanê dûr û dirêj di nav siyaseta Swêdê de. Tu pê dihesî çawa siyaseta Swêd berember Penaberan bi gelemperî û beramber Kurdan ecêb bi halîkî baş de yan xerab de guhertiye. Miletê Kurd wekû miletekî bindest helbet siyaseta Swêd yanî bêguman siyaseteke zêdetir mirovayetî ye. Îtir ne girêdayê bi siyaseta partiyeke siyasî ve yan bi çi hikûmet tê ser hikûm. Ez bawer dikim miletê bindest bi giştî Piştgirtiyê ji hikûmeta Swêd stîne. Yanî çi ew hikûmet ke ana destê Allianz de yê ki Partiya Gel gestê de me beşek ji wê hikûmetê yan jî pêştir jî yanî mesela kurdî bi giştî wekû miletekî bindest tade lê hatiye kirin belav bûye li çar welat li çar perça. Miletekî gelekî şê kuştine, îdamatin, gelek hatine girtin ji her çar perçeyê Kurdistan. Yanî ewa hêdî hêdî li alî merovayetî ez bawer nakim partiyek îro ro li Swêd hebe gi piştgirtiya Kurd nake. Helbet ê min jî hilbijartina min ji bo Partiya Gel gi Di salanê 94 û 95 ez nêzîkî wana bûm. Bêtir ki mesela Kurdî mafê çarenûs qebûl dikin. Yanî miletê Kurd miletekî bindest e, mafê wî heye bi xwe biryarê bide. Gelo hukmê zatî dixwaze, mafê xwe yê mirovatî û siyasî dixwaze yan jî federaletê dixwaze yan jî serxwebûnê dixwaze. Yanî Partiya Gel ji salanê heştêyî de ew biryar stendiye ke ême piştgirtiya mafê çarenûsî miletê Kurd dikin. Parlamenterên Kurd di Parlemana Swêdê de, herek ji alî partiyeke siyasî de hatî divê berî her tiştî siyaseta partiya xwe birêve birin. Lê heman demê pirsa Kurd jî ji ber ku bi xwe Kurd in û welatperwer in bi rengekî bi rêve dibin. Berî çend sala em li derveyê parlemanê disekinin eger daxwazê me hebû me dikire qîrîn. Niha em tên derbasî parlemanê dibin li hindir bi daîrê qerarê didin dostînin. Wexta ku hûn hatin hilbijartin kêfê gelek Kurda xweş bû û name ji Serokê Herêma Kurdistanê dijwar hat. Ev e piştgiriyek da we yan çawa bû mesele? Ya bê guman ewa piştgirtiyek gelekî mezin bû ji bo me endamê perlemanê ew pênc kes bûn ji her çar perçeyê Kurdistan bû ji Serokê Herêma Kurdistan hat ji Serokê Hikûmeta Kurdistan hat ji heme partiyên siyasî Kurdistanî hat. Helbet ewa gavekî gelekî baş bû bêtir jî. Yanî xwîna mero germ dike mero bêtir mesela Kurdî pê vê bê girêdan. Her yekek ji me endamê partiyekî siyasî ye. Her siyasetek programê wê taybetî heye. Lê nuha ke em di hundirê perleman de nin, îtir pêwîst nake em herin xwe nêzîkî dostê xwe bikin û ka heta wextekê em bistînin û awa. Yanî heta nuha ez bi xwe di pênc-şeş lêkolîn û diskusyon û munaqeşeyê bi wezîrê derve yekser. Ji ber wê çaxê pêwîst nake mirov bêje eva pirsa Kurd e li perçakê Kurdistan yan li her çar perçeyê Kurdistan. Helbet hebûna min î şexsî di komîta derve de yan a berpirsyara siyaseta Swêdî derve de wezareta derveyî Swêd girêdayî bi me ve. Her du hefta carekê tên cem me. Wezîrê Derve em dawet dikin tê cem me, em pirsê xwe şê dikin. Pirsê ser Kurdistan me kiriye, ser Kurdistana Sûrî mesela heta niha tu sê derban pirs kirine. Li ser mesela cinsiyetê yê, li ser mesela te'dal Kurd tê, li ser mesela pêkanîna gundên Ereba li mintîqa li navçeya Kurdî yê, li ser mesela wekû Kurd navê Kurdî qedexe ye, navên gund û bajarê Kurdî kirine bi Erebî, Wekû kurd heqê me ro hîç tune yanî ev hemî tiştana wexta tu dipirsî û ku tu dibêjî ez bi xwe jî ji wî pirçî me helbet bi şêweyekî dîtir bersiva wan nayê. Mecbûr jî bersiva me ro bidin. Yanî heta niha ew semînarê dibin hundirê perleman de wekû kurd em beşdar in. Ê caran dostê me yanî dîfa li me dikirin, bergirî li me dikirin û yan em bi xwe di hundirê wê de nin. Helbet hebûna nuênerê her çar perçeyê Kurdistan jî ewa gaveke gelekî baş e ke yanî karin mesela kurdî bi şiklekî dîtir lê binerin. Lê ez carekî dîtir dixwazim vegerim wê ya ge hebûna me him semînar be, him ew diskusyon û di hundirê perlemana Swêdî de li ser mesela Kurd be, li ser mafê mirov be, yanî di heme awayî de em karin pirsa Kurd pê vigirêdin bi şêweyekî mubaşer. Ew cara ew tişte tune bû yanî wextê xwe. Berî her tiştî ez bawer dikim muhim in ke ême mesela Kurdî girê bidin bi mesela demokratî li her çar perçê Kurdistan. Eger nehebûna demokratiyê li çar perçeyê Kurdistan rê dide pirsa Kurd bêtir bê pêş. Helbet wekû milet jî tim me gotiye ke miletê Kurd mafê wî çarenûs heye. Ca helbet partî ji partiyê jî tê guhertin yanî programê partiya ser mesela Kurd ne wekû hevdû ye. Yarmetî ji me ji bo me gi partiya me biryara mafê çarenûs daye. Mafê çarenûs bo miletê Kurd helbet ji min re esantir e. Hinek partiyê dîtir ew maf nedanin. Lê her kesek ji me nûnerê partiya xwe ye. Lê kurdiyatiya me ji bîra me neçûye. Hema yanî derbarê perlemanê de ne di derbarê siyasetê de vî carê. Yanî derbarê karê rojane de. Hinek ji we re xwarinê çêdikin, tînin oda we, her wekî oda we heye, hûn çawa dengdanê didin, hûn eger dereng man hûn bi çi darine mala xwe, eger mala me re dûr bê çawa miro darê wek endamê perlemanê ne bes kurd yanî. Belê, Her endamekî perlemanê gi mal ji mala wî hesab bişêre, eger zêdeyî 50 kîlometrî be, jûrekî xewê didêne. Yanî di hundirê perleman de ana ji ber Uppsala heta Stockholm 66 heft kîlometre mafê min heye. Jûrek danime ke eger ez dereng bimînim ez karim tê de xew bikim. Lê ez bi xwe heta niha bi trênê derim û têm. Yanî hemû nîv saet e 35 deqe ye. Yanî mesela wexta tu ne li wê odê bê dikanî kîlîtê bidî hevalekî xwe ew jî xwe re odê bi kîrê bide yan tiştekî Na na ji ber her endamekî perleman mecbûr e odê ji bo xwe tenê bi kar bîne ya jî endamê malbata xwe. Yanî jin e, kur e, bav e, dê ye heger kesî awa hebe. Lê mero qeyd dike ji ber te dî mesela emniyetê zor e. Mero qeyd dike kî wê şevê wê li cem mero xew bike û ewana. Xeyrî oda xewê her yekek ji me jî oda wî kar heye. Hundirê oda kar de helbet mero kare pêwîst nake mero biçe qaa perleman her tiştî beşdar bibe û mero kare gudarî bike. Yanî her tiştê di hundirê perleman dibe tu kare li oda xwe seyr bike, tu kare li oda xwe kontrol bike, tu kare li oda xwe bi hedesê re be. Wek endamê perleman ji xeynî mûçeya ku mere distînê, Piştî ku ew çar salê me re xelas dibin, car din eynî pere ji me re re tên yan çawa dibe? Na, heger sê cara li ser hev du mero têkeve perleman, wê çaxê mafê mero heye, eger emrê mero jî zêdeyî 50 salî be, ge ew meaşê perlemanî te stendî bibe bingehek ji bo teqawîtê, ji bo teqaidê tu bistîne. Lê heger çar sala tenê mero di hundirê perleman de be. Û ku mero şê derkeve, wê çaxê sala 50 jî didin mero, heta tu vegere karê xwe. Li gelek welatan ku mirov bibe endamê perlemanê, mirov dibe dewleteke bi serê xwe. Heresê min re çêdibin, têkilî min re bi şîrketa re mirov tişta erzan distînê, parçek erd li filan derê belaş dest min re dikeve, tişt ji min re re yanî tiştê bi vî rengî hene li van deran. Na tiştê wilo ne, ne tune ji bo endamê perleman, ji bo wezîra jî tiştê wilo tune ye. Yanî ew biryara hatiye stendin ew çar sal e. Di wan çar sala de tu perê xwe distînî. Perê endametiya perleman jî gelekî caran kêmtir e. Yanî eger ez xwe hesab bikim perê gi ana ez distînim kêmtirî pereyê min distend wexta ez mamosteyê zanko bim. Hûn çi peran ji wan re didine partiya xwe? Na. Her yekek perê wî şêre ye lê helbet bacê tu didi hikûmetê wek her kesekî. Berê. Yanî em xala perlemanê hinekî me ronahî kir. Em vegerin ser jiyana te ya taybet. Wekû kurd, xêzana te jî kurd e, zarokê te jî kurd in û navê wan kurdî ne, ez vê ji nêzik ve zanim. Ne zehmet e ku mirov karê siyasetê û xwendin û û karê din jî bi hev dire bike û eynî wext zarê xwe jî bi şêweyekî kurdperwer perwerde bike. Ez bawer dikim girêdaya wê bi her şexsekî ve ye. Yanî wekû bav, wekû dê Pêwîst e mero mafê miletê xwe bi zarokê xwe bi naskirin bide. Zimanê kurdî gelekî muhim e. Gi fêrî zimanê bav û dayikê bibin, gi girêdana wan bi welatê wan bibe, îmkan hebe mero seferî welatê xwe bike. Lê bêguman zehmet e ji ber eger tu xwendin û kar û jiyana malbatî, zarok biçûk bin owa yanî ez bêjim her yekek pê vi girêdayê heta çi qasî mirê karibe giraniya xwe bide ser famîlya xwe, li ser malbata xwe. Ê min wekû şexs tim me ew hesab kiriye ji xwe re ke mero ji malê divê dest pê bike. Heger tu guh nede malbata xwe, tu guh nede zarokê xwe, tu guh nede pîreka xwe, pîreka te jî eyn tişt. Guh nede mêrê xwe, guh nede zarokê xwe, guh nede mala xwe. Mirê karibe bi zehmetî guh bide miletê xwe, bi zehmetî guh bide karê xwe, bi zehmetî guh bide welatê xwe. Tu gelek salan li vî welatî tercûman bûyî. Yanî tercûman jî ne bes min bihîstiye gelek xelk jî behs dikin dibêje Smaîl yek ji baştirîn Tercûmanê kurdî bû. Gava mirov tercûman e, mirov nêzikî kêşeyê penaberan e. Penaberên ji her çar aliyê Kurdistanê. Di hundir van salê dûr û dirêj de, rewşa penaberî ji Kurdistanê bo Swêdê çi rengî hate guhertin? Hatina min helbet ji bo Swêd him mesela siyasî bû, him dawî hêdî hêdî ez ketim mesela xwendinê, ez ketim mesela kar jî. Wexta min seydele dixwend ser dermana wana, min di ber karê tercümaniyê jî dikir. Salanê 80 û vir de ez bûm mamostê tercümana. Lê di eynî wext jî di min karê xwe yê xwendinê berdewam kir. Yanî mesela xwendina tehlîlê min temam kir, xwendinê nexweşiyê, nexweşiyên mesela hesasiyet e, mesela ekzîma ye, li ser wana min gelek lêkolîn kirin û ewana. Hêdî hêdî jî Unîversîteya Stockholm, Zankoya Stockholm danûstendin min kirin, dixwestin bibînin vê dekê. Çend salekî min bi wan jî kar kirî û ewana. Yanî mesela Penaberetiyê helbet ji ber ez nêzîkî gelekî nêzîk bûm. Him rewşa wan a min zanîbû bê çi ye, ew zehmetiya dîtinin. Him jî ez bûm mamostê tercumana ew carekî dîtir dubare hate pêş. Di bîr û baweriya min de salanê 80 û notî ew penaberê dihatin, rewşa wan bi şêweyekî dîtir bû. Jimar kêmtir bû, guhdan zêdetir bû. Lê ev kesanê 10 salê dawî hatinin ji wan re gelekî zehmet bûye. Yanî peydakirina kar gelekî gelekî zehmet e li Swêd. Li Yekîtiya Ewropa bi giştî zehmet e. Fêrbûna ziman zehmet e. Rewşa wan jiyanê zehmettir dibe. Gelek dev şev dû berdidin jin û mêr. Gelek zarok dûr dimînin, dûrî bavê xwe û diya xwe dikevin, gelek zarok xwendina xwe bi başî nabin. Yanî bi rastî rewşa penaberetiyê 10 salê dawî de, 12 salê dawî de gelekî hatî guhertin. Heger ez karibim yanî berî 15 20 sala bînim bîra xwe wê çaxê çawa bû. Tu niha di siyaseta Swêdî de kar dikî. Salanê pêş me de tu dixwazî di heman sewiyê de bî yan tu dixwazî herî siyaseta Ewropî tu çawa difikirî? Berî 15 16 sala bû min xwe nêzîkî Partiya Gel kir. Ew jî diriya zanko de bû bi rastî. Ji ber du sê cara Partiya Gel dawet ji min şandin li ser sîstema nexweşiyê li Swêd ji bo bêgane. Ez karibim çend dersa bidim wan û ewana. Di hundirê unîversîteyê de jî çend proje li ser wî tiştî me kiribû. Ez berpirsyarê wê bûm. Helbet siyaseta derveyî Partiya Gel jî bi dilê me bû. Ji ber wê jî di sala 95 de min xwe nêzîkî wana kir. 98 ez ketim Komîta Herêmê a Nexweşiyê ji alî wan de û ji xwe 2006 hukmê herêmê ket destê me. Ez bûm berpirsyarê heme him nexweşxane him yanî ew mustewsaf û ew cê lê nerînê kal û pîran ê diranan ê zarokan giştik hate girêdan bi me ve. 2010 helbet navê min ê yekê bû di lîsta navê yekê bûm ji bo perleman. Bêguman her kesek dixwaze li pêş binere. Hêviya me ew e piştî çar salê dêtir îmkan hebe ku ez biçim Yekîtiya Ewropa jî. Yanî çavê te bi alî Yekîtiya Ewropa de eger her tiştek baş biçe û heger jimarê partiya we jî welê bin yan ji welê baştir bin. Daxwazak ez bawer dikim eger merov karê siyasî dike û daxwaz divê tim li pêş be nabe merov cihê xwe bimîne. Ji ber wê jî ji navçe ji herêmê ez hatime ana perleman li ser mistewa Swêde. Bêguman ez dixwazim piştî çar salê dîtir heger îmkan hebe piştgirtî hebe. Yani him divê piştgirtiya partiyê ji me re hebe him jî divê dengdan pişê ji bo hemû Swêd dibe wê çaxê ne tenê li herêmê ye. Heger ew alîkarî hebe çima na? Serkeftina kurdekî welatperwer Di warekî jiyanê de ez hesab dikim, gelek birader jî hesab dikin ku serkeftinê ji hemû kurdan re. Însanekî jêhatî di tercûmanî de, di xwendinê de û di wek mamoste jî û niha jî siyasetmedarekî serkeftî. Em dixwazin jiyana te ronahî bikin ji bînerên Kurdistan TV re. Çi beşê din hene ku em pê nizanin tu dixwazî ji wan re bêjî? Xwendin gelekî muhim e. Yanî kes wexta hatim Swêd du tiştê gelekî muhim min da pêşiya xwe. Giraniya xwe bi temamî min da ser fêrbûna zimanê Swêdî. Fêrbûna ziman gelekî muhim e ku merov karibe têkeve nav civakê. Di do mesela xwendinê. Yanî eger tu fêrî ziman bibe û xwendina te hebe tu karibe çi xwendinê jî bike. Ev du faktorana Ev du tiştana gelekî muhim in ku merê karibe cihê xwe di civata nuhî ku tu hatiye. Û ez bawer dikim yanî ew her du faktorana jî gelekî muhim bû ji min re ku ez nêzîkî civaka Swêdî bûm. Sisê gelekî muhim e ku mero di jiyana xwe yî jin û mêrayetiyê malbatî de li gel zarokê xwe tu problem tune be. Ew jî girêdana wê di bîr û baweriya min de bi merov e, bi merov hatiye girêdan. Yanî eger tu zarokê xwe li ser esasekî, bingehekî gelekî baş xwedî bike, ew tişta dubare li te vedigere bi şêweyekî pozîtîf, bi şêweyekî îcabî. Çar, a herî muhim ew e gi merov tim li pêş binere. Merov di cihê xwe de nemîne. Ê me wekû şexs qet tu cara min xwe bi paş ve venegerandiye. Tim min xwe dayî pêş. Yanî wexta ez ketim partiyê jî rê dan min ku tu karibê pêş min got belê. Mero kar şaştiya jî bikî lê şaşiya mero di riya şaşiya re mero fêrî tiştê baştir jî dibe. Rê dan min ez biçim bo nav perleman navê yekê be min xwe neda paş min xwe da pêş. Ana jî rê bidin min ji bo Yekîtiya Ewropa ez ê cardî xwe bidim pêş. 2001 heta 2005 di wan pênc sala de ez endamê komîteya merkezî partî bûm jî. Helbet ew tiştana bi giştî yanî mero tê pêş gi mero natirse, di do mero xwe li paş naxîne, sisê tim dixwaze li pêş keve. Ev tiştana muhim in gi yekek bi alî yanî tim ser serkeftî be carê wayî jî mero bi ser nakeve di daxwazê xwe de. Lê a herî giring ew e ki her kes ji me wekû kurd xwendinê li ber çavê xwe bigirin. Di do em li welatekî ne, li Swêden yan li welatê dîtirê Ewropî xwe têxin nav civata wan welatan. Sisê xwe paşve negirin. Ez bawer dikim ême wekû Kurd, wekû miletekî bindest ev tişta naşmer gelekî muhim e gem xwe li pêş xînin, zarokê xwe li pêş xînin, bîr û bawerê cewaz henin. Yanî heger yekek. Çep be partiya çep heye. Eger yeke bêtir bi alî rast be partiya rast heye. Eger yeke wekû me însanekî lîberal be bîr û azadiya ferd bixwaze û xwe li pêş xîne ew îmkan heye. Heft partiyên demokrat li hundirê perlemana Swêdî de heye. Partiyeke regezperest jî heye. Li dijî bêganayê û ewana. Îtir di bîr û baweriya min de her kesek ji me pêwîst e xebatê ji bo wî tiştî bike. Kak Smaîl, rewşa Herêma Kurdistanê a hîro gelekî nazik e, tu bi xwe jî dişopînî bê bê çiqasî nazik e. Ez naxwazim yanî wek rojnamevan nêrîna xwe di vê meselê de bidim, ev ne cihê wê ye. Lê tu di korîdorê desthilata Swêdê de yî. Di navbera we de Siyasetmedarê Swêd, parlamenter, wezîrê karê derva gelekî tu nêzikî wî, di derbarê Kurdistanê de ew çi dibêjin û tu çi dibêjî? Berî her tiştî eger ez bêm ser Kurdistana Başûr. Kurdistan. Belê em behsa wê dikin. Nabe em rewşa Kurdistana Başûr girê bidin bi rewşa Tûnis û Misr û Cezair û Sûriyayê ke ew welatên diktatorî hilbijartinên demokratî nebûne. Kem û kuranî gelek li Kurdistana Başûr heye. Lê hilbijartinên demokrat hate pêş. Serokê herêmê bi şêwekî demokratî hatiye hilbijartin. Perleman bi şêwekî demokratî hatiye hilbijartin. Opozîsyon jî heye, ew ê deselatdar jî hene. Îro ro du partiyên siyasî henin ke deselata Kurdistan di destê wan de ye. Ewa jî bi şêweyekî demokratîk e. Piraniya denga anîne di perleman de îro ro ew bihêz in. Opozîsyon jî li hundirê perleman de heye. Opozîsyon, muarede, divê bi karê xwe re be li gor muarede. Yanî nabe em bêjin bira hikûmeta Kurdistan birûxe. Ev tişt li Swêd jî nabe. Welatekî demokratîkî ji sedê salan de. Lê kari wê pirsê bîne hundirê perleman. Di hundirê perleman dibêjin ê me baweriya me bi vê hikûmeta nuh nayê. Heger piraniya denga anî wê çaxê dikeve. Înca yanî şaştiya yekê gelek heval li Kurdistana Başûr dikin ew e gi rewşa Kurdistan kêmaniyê li Kurdistan dibe girê didin bi rewşa welatên diktatorî. Di bîr û baweriya min de wa tiştekî ne çê xwe de ye. Di do Kurdistan ne welatekî serbixwe ye. Rewşa Kurdistan gelekî giring e gi ême em biparêzin îro ro di hundirê hikûmeta Iraqê federal de. Heger em wî tiştî neparêzin ew tiştên qazancên me xistiyê destê xwe reng ji destê me here. Sisê gencê Kurd pêwîst e em fêr bikin li ser esasekî demokratî. Xwepêşandan em karin bikin. Em karin danûstendinê eşkere bikin. Em karin rexna li hevdû bigirin. Berî deh sala wexta ez çûm Kurdistan, cara yekê bû, hinek ji Zankoa Stockholm li gel me hatibûn. Digot ew azadiya li Kurdistan heye li cihê dîtir tune ye. 52 rojname Wê çaxê berî deh sala li Kurdistan derdiketin. Rexne li serok digirtin, rexne li partiyan digirtin bi şêweyekî eşkere û aza. Berî salekê jî, berî çend mehekê ez çûm Kurdistan, ez dibînim hîn ew rewşa hanê bêtir ronak bîr bûye. Ronakbîrê me pir bûnin, televîzyon gelek bûnin, mero bîr û baweriya xwe dibêje. Lê di bîr û baweriya min tim divê xetek sor hebe. Xeta sor ew ji daxwazê miletê Kurd e. Qazancên ku me destê xwe girtî em wan tişta nexe bin metirsiyê. Eger ew wî tiştî em li ber çavê xwe negirin, bîr û baweriyan bide em karê xerab dikin. Em qet jî alîkariya demokratiyê bi wî şêweyî nakin. Îtir hêviya me ew e ku ew xwepêşandan û hêviya me ye ew rexnêk awende dijwar û zêde mubalexe kirin ku ew hêdî hêdî em şêvegerin. Ew biraderanê dikin li ber çava bigirin rewşa Kurdistan, daxwaza Kurdistan li ber çava bigirin, daxwaza miletê Kurd ewende tehde û zulm lê hatî û qesal. Mana xwe jî ew nîye ku çavê xwe li ser kêmaniya bigirin. Kêmaniya jî bînin pêş, lê wexta mero kêmaniya tîne pêş, pêwîst e mero hel jî şêr bibîne. Her ne tenê îşaret bike bi kêmaniya û îtir bêje ew hikûmet ne hêjayê tiştekî divê ew hikûmet here. Alternatîf heye. Berê, Swêdî çi dibêjin ser vê meselê? Swêdî jî ew kesê. Min danûstendin bi wan re kiriye ji her çend parçeyê partiyên cewaz. Hinek jê dibêjin nabe rê qet li Tevgera Demokratî bê girtin. Ez jî wî tiştî dibêjim nabe rê li Tevgera Demokratî bê girtin. Hinek dibêjin nabe em çek bi kar bînin li dijî ew kesê bi silmî, bi aramî tên pêş. Ez jî wî tiştî dibêjim. Lê li vê Swêdê jî wexta gi tiştê ne aramî bi kar bê, gi xwepêşandanên bêyî gi tu iznê bistîni berî wê, gi tu kevra bavê ji polîs û ewa, berî çend sala me dît li bajarê Göteborî polîs hicûmî wan kesa kir. Yanî pêwîst e em hurmetê ji demokratiyê re bigirin, pêwîst e em hurmetê ji bîr û baweriya hev dûr bigirin. Ez û tu belkî li ser çend tişta ne bîr û baweriya me yek be. Lê wexta em hurmetê ji hev dûr bigirin, tu bîr û baweriya min qebûl bike, ez bîr û baweriya te qebûl bikim, bi şêweyekî aram ew tişta dere pêş. Meelesef îro ro tişt rûdan ew tiştên ku rû dide li Kurdistana Iraq ez dibînim ne di qazancê miletê Kurd re ye û ne di qazancê demokratiyetê de ye jî. Carekî dîtir ez dubare dikim, nema naxwe ew em ê çavê xwe ji kêmaniyê bigirin. Pêwîst e ew kêmaniyê henin em bidin pê yanî xuyanî bikin, îşaretê pê bikin, ji bo ew kêmanî nemînin, miletê Kurd bêtir qazanca bi destê xwe bike. Kak Smaîl tu zanî yanî va çend mehê dawî bayê azadî hatiye rojhilatê û rejîmên diktator yek li pê yekê dikevin û eynî wext tu baş zanî ku siyaseta Ewropiyan Di rû ye. Berjewendî wan berî her tiştî ne, berî mafên mirovan e, berî va tiştî hanê ne. Hîro divê fişar ser Sûrî bibin. Guhertinên mezin li pêşê xuya dikin. Tu çawa dinirxînî di va wextê pêş me de? Mirov bala xwe dide û rejîmên dîktatorî yek li pê yekê siyaseteke çewt û xerab karanîne. Ji ber wê yekê jî nemane. Yanî dest bi Tûnis kir. Bi sedhezaran kes xelk derketin cada ji ber ke ewende sal fesad û gendelî û karê xerab û nedemokratîbûn û rê li xelkê hat girtin û mafê mirov nehatiye dan û ew tiştana îtir mirov digê sînorekî xelk nema wî tiştî qebûl dikin. Tûnis dest pê kir, çû Misir, piştî Misirê çend welatê dîtir dest pê kiriye, Lîbya ye, Yemen e, Sûriye ye, Cezair hêdî hêdî tê. Yanî ew welatana jî ez bawer dikim bi rê de nin. Bi tehdayê, bi karanîna çek Qet mirov nikare rê li milet bigire. Milet jî fêr bûye bi şiklekî dîtir. Salanê 70 û 80yî nemaye gi du supermarket hebûn. Welatê îştîrakî yan welatê sosyalîstî berê û li alîkî dîtir Emrîka û welatê dîtirî gi bêtir misalen piştgirtiya hinek rejîm dikirin ji bo qazancê xwe şexsî. Ew tişte nemaye. Yani ana dundurê Perlemana Swêd di wexta lêkolîn û munaqeşe û deng li ser van tişta tê kirin, mesela demokratiyê bi dereceyek e. Tiştê gelekî ez kêfxweş im ew e gi berê hundirê her welatekî de ki tişt dibûn digot eva girêdayê bi wî welatî. Lê yekitiya welatan niwa ew tişt dayî ber çavê xwe. Dibêje wexta mafê merov têkeve bin niga, Îtir ewa nemaye girêdana wê bi wî welatî ve. Ewa dibe tiştek li dijî mirovetiyê li cîhanê giştî. Ji ber wê jî divê rê lê bê girtin. Hêviya me ew e ku Tûnis çûye, Misir çûye, Lîbya û Yemen di nêzîk ve ew diktatorana jî derin jimara pênca bi nisbet me Sûrî ye. Û ji bo ew hêviya han jî bi ser keve û em jî hêvîdar in ku tu di karê xwe de gelekî bi ser kevî û tu astê baştir û baştir winî ji bo xizmeta gelê xwe. Gelekî spas ji bo te wexta xwe da me bo vê hevpeyvînê û gelek spas ji bo bînerên Kurdistan TV re ku li ber ekrana me man. Her şevan bextewar bin.